Siyê wî li tiştekî xar e, 35 sal yaşê wî ye, ewladê wî tune ye. Ev merfê hanê ka dibe ya Rebî sibê ez bimirim gelo ay way malê min senteneta min destê kê re bimîne diye, düşünce wî her ev e. Wisa halê wî tune ye, qavê wî tije ye, nayê hesaba. Rojekî pêd hese îlhama Rebê Alîye kilfeta wî piştî 35 sala teze jê re hemle ye. Axayê min dimîne tereduta hemla jinikê de ay way gelo jinik hemla xwe dayne kure yan qîze diye, de malûm e zeman derbas bû. Neh mehê jinikê qediya jinikê hemla xwe danî mizgînî çiya mizgînî da Alî Zedbegê tu çi dikî ji te re lawek bû diye. Eva merfê anêka wisa sevinmiş bû nehate hesaba. Axayê min birek pezê xwe diriya Xwedê da teseduq def'ul bela da zeman derbas bû lawê zengîna nava pembû da hata xweyî kirinê bi ro û meha re gihîşt heft rojê gede qediya navê gede danîne Hüseyin Beg navê lawê bega beg e. Axayê min heft salê gede qediya li piştî bûyîna gede keskek jê rabû navê keskê danîne Fatma. Nemalûm e zemanê ku ev herd ewladê hanê yê wî merfê hanê kane wisa şa dibe hed hesaba nayê. Nemalûm e axayê min eva merfê hanê ka di nava pembû de her zarokê xwe xweyî kirin navê gede danî Hüseyin Beg navê keçikê Fatma Xanim e bi her dara zaf şa dibe malê wî senteneta wî ber çavê wî re nayê sadece her zarokê wî ne. Sal derbas bû meh fewitî roj qediya 14 salê gede temam bû got ez ê lawê xwe bizewicînim. Merivekî bavê wî yaşlî heye en îsî got ez ê merfê bavê xwe yaşlî bişêwirim ka ê way gelo ez kurê xwe ji maleke çawa bizewicînim diye rabû çû cem wî merfê yaşlî cem merfê bavê xwe jê pirsî. Apo ez bavê xwe lawê xwe çakî bizewicînim hilda gotê got kurê min got wexta ku lawê te yek tenê be bûka te yê jî yek be rica min ji te ew e guh nede bedewa. Di eşîra me hene qereqaşlî, înce dîşlî, surma saçlî. Axayê min guh nede vanaka. Yalnız esalet lazim e. Siyar dibî bikeve dünyayê here derê mala merivekî bi esalet gerçikayî bîne were hêç olmasa ew î zemanî ku te ketî tinebûna dünyalikê veya ji xwe re ketî ew keçik te xweyî ke. Ew î jî gotina vî merivî kire guhê xwe siyar bû. Heqîba zêre avîte terkiyê kete etrafê Elezîgê, Meletiyê, Sêrtê, Bilîsê, Diyarbekirê geriya ku geriya rastî keçkeke baş e ku çavê wî bigire nehat. Meha wî ser pişta hespê qediya berê xwe da Diyarbekir tekrar were. Axayê min derve haya derkete tegê qirîj daxê mala xwe dayê li ser milê rastê mêze kir tek konekî li devê avekî daniye kon ser 24 dîregan e mîna pelota ewrê nîsanê reş dike. Li derê malê heye belkî 500-600 miyê zayî keçikek mîna başokekî bi tevê qîz bûkava. Axayê min ketiye nava vî pezê hanêka bi tevî şivan gavan ava dibê ev pezê han tev mêjan. Dan kir koz kir dibê pez berda stu malê bex berda binya malê satira xwe da meşiya ser avê. Çavê Elî Zedbegê wexta ku keçik birî welahî got ez ê herim salxê keçikê ji keçikê bikim ka keçik ji ku ye. Nehejota derê kon derkete derê mala devê avê cem keçikê bala xwe dayê keçikê ser çavê açik e satira xwe tije av kiriye destê xwe dişû jê pirsî qîza min tu keça kê got ez qîza Ahmed Axayê mîrê Ereba me. Pekî got axayê min got bavê te li mala belê. Çend siwarê başqeş keçikê kir keçik ev aqil bû hem esalet û duşmiş bû got Xwedê kir eva merfê anêka mîna mişteriyê qîza. Serê xwe kire ber xwe daha cewaba wî neda. Eva ka çû mala xwe satira xwe da ber bi kon meşiya Elî Zedbegê serê hespê da da pey. Serem xanima qîza Ahmed Axayê mîrê Ereba kete hindurê çadira pîreka Elî Zedbeg derê malê sekinî Ahmed Axayê mîrê Ereba ser doşekê rûniştê û bala xwe dayê merivekî şexsê wî temîz hespê wî temîz derê malê sekiniye emir da pêşekara mala giran bê pêşekar nabe bi serê hespa bey girtin dibê bey odaya hatî tewlaya. Beg hildana ser doşegê axayê min, qehwa misafira zemanê berê daîma qîzbûka dikelat. Axayê min dibê evî merfê anê ka. Bala xwe dayê Selam xanimê li ser darê pawitê qehweke tal û şîrîn kelandiye. Li ser fîncana feyfûrî hilda berê xwe da hezûra bavê xwe danî pêşiya Elî Îzzet Begê. Elî Îzzet Begê zemanê ku fîncanê mêze kir derdê wî xwarina qehweyî ne nihêrandina Selam xanimê ye. Ê tu danî ku bişkê tune Xweda heye. Rebbê Aliya jê hez kiriye wisa bedew çêkiriye mîna wî eletrîkê parlamîş dibe. Axayê min, qehwe xwe xwar Selam xanim zivirî da malûm e. Çayê yemek ezet îkram, sohbet muhbet heta êvar û ser van akada hat, êvarê Elî Îzzet Begê dest pê kir jê pirsî ku axayê min tu ji ku hatî tê ku de herî heta niha min tu li viraka neytibûyî. Ahmed axayê mîrê ereba li me got tê ku qurban dema me ereba heft roj em ji mêvanan napirsin yan li te pirsî ez ji te re bêjim. Got ez Ahmed Axayê Mîrê Ereba me. Ewa keçika min e hanê ka ji te re xizmet dibîne. Ev keçik mal de bakire bû. Li Erebistanê daweşî û zaf çêbûn. Min bala xwe dê ez bime bermê pêşîn ew ê paşînê îşkencekî bigîne min. En êsî mana xeydê Xwedê jî qeder nekiribû. Min mala xwe hey kiriye derketime vî melmeketî pêda pêda ez ê ber bi melmeketê Serhedê herim. Wey got tu ji wira heta wira ka ser çavên min re hatî got rica ke min ji te heye ez ê sazê xwe ji te re bidim got navê min Elî Îzzet Beg e îro Begê Diyarbekirê ez im. Girtin berdana Diyarbekir temam destê min de ne. De malûm e lawekî min heye eva meheke min qediya ser pişta ez pê ketime dinyayê digerim ku lawê xwe bizewicînim Rebê Aliye qeder nekiriye. Ez hatime derê mala te tişte neyê qelbê te tu bêjî eva merfê anêka dawa kiriya zozan li min dike veya dawa xerajekî li min dike estexfirla. Sadece rica min ji te ew e tê evê keçikê bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember bidî lawê min. Ahmed Axayê Mîrê Ereba dişmîş û heyran, heqet jî gotina wî merfê anêkaya ez ê evê keskê heta kîngê bigerînim dere bê aliye jî qeder kiribû yan niz got qerenê keska min biha ye. Got bixwaze heta dixwazî bixwaze. Ne malûm e evî merfê anêka qerenê keskê got. Got sed zêr Elî Îzzet Begê qet'îyen dengê xwe nekir emir da pêşekara Li ser pişta hespê heqîba zêra vekirin, li ber çoka Elî Îzzet Begê danîn, Elî Îzzet Begê li devê heqîbê da 100 zêrê xwe ji mirî danîn ser çoka Ehmed Axayê Mîrê Ereba. Qelenê Senem Xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba danê, Fatiha xwe xwendin, Senem Xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember dane lawê Elî Îzzet Begê li Diyarbekirê. Ew şev gazî bûka xwe kir kêleka xwe da rûniştandin heta serê sibê, serê sibê rabû îzna xwe xwest, got ez ê herim. Got Ehmed Axayê Mîrê Ereba qurban got, ez diçim. Feqet rica ke min ji te ew e tê kengê ke bûka min bidî, hinde got tê aqadaş were got, du xûnê xelqê nahêlme stiyê xwe de, heftiya din were bûka xwe siyar ke bihere. Eva merfê anêka çû, axayê min mizgînî da, miletê xwe, etbaê xwe, kurê xwe, qîza xwe, min lawê xwe zewicandiye diye. Deja malûm e, evana şa bûn, şaynik danîn, axayê min bû gîrmînya dexi zirnê, derê mala Elî Îzzet Begê, genca lê da û kêl kir, ê kêl kê ye? Heft rojê vî zelamî qediya, de malûm e, Evî zelamî rabû, du heb berbû def û zirne hilda, bi tevê sed şiyarî ve berê xwe da etegê Qirîzagê derê mala Ahmed Axayê Mîrê Ereba, Selam Xanima qîza Ahmed Axayê Mîrê Ereba siyar kir, axayê min berê xwe da Diyarbekirê bi rê ket. Berê xwe da Diyarbekirê bi rê ket, Selam Xanim anî hat li derê malê peya kirin, digir alayî hat, axayê min, Girmîniya dev zirnê ye, qirçîniya nalê hespan e, ji xwe re her kes ketiye kêf û şayê, dawet hat derê malê peya bû. Zeman derbas bû axayê min, Selam xanim kete pişta perdê. Roj derbas bûn, me bihurîn sal qediyan, heft salê Selam xanimê qediya di pişta perdê de ne ewlad e, ne tewlad e. De malûm e, rojekî der bihar e, Elî Zed Beg guhê wî ser malê ye. Aywa ya Rebî ew di mehlê de bûkê du sala sê sal piştî me anîne her yekî du sê heb zarê wan hene. Ev çima zarê bûka min tune diye duşinca wî her ew e. Der buhara çû nava xas baxçeya dilê wî bi halê wî şewitiye, yaşê wî gêşkîn e, axayê min qafê wî tijî ye, çû bala xwe dayê. Bilbil dixûnê, çivîka hêlûn çê kiriye, dara par yek pê îsal bûye dudiya, çiqa par sisê bûye bûye çara. Zêdeya her tiştî heye, dilê wî bi halê wî şewitî, ji halê xwe re giriya. Selam xanimê wetrî, Elî Îzzet Beg çiye nava birê pêz di çiyê, ewê jî zembîlek tijî kinc şûştiye, ser çavê wê vekiriye lê segayê açiq e zendê wê hildayne, hate nava xas baxçe kincana xwe ser belgê gula, kul li mala bavê Selam xanimê nekeve, heft sal e pişta perdê de qebiliye beridiye, meriv Selam xanimê dinihêre hiş aqil serê meriva namîne. Vegeriya bala xwe da Selam xanimê heya Rebî ji vî hermetê çima te ewladek jî bida wê çaviya qey. Got Xwedê ça hebe ez ê niaka jê pirsim ka hela ewladê te çima tune diye, de malûm e merivê berê tev aşiq bûne, Elî Zembegê dest avîta çiqa darê, sazê xwe ji dar de anî hat kala min herin asil mişî têla bû wê ji bûkê çi bipirse. Li Diyarbekirê îlame ye li Berxê va bişewite pêra pêra bipûşe wî. Li lalî zevek ye palek ji palê bûşe îsal hesal ez bişna perdê de li Berxê tene dare nidergûşe wî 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 wî. Dema li maxoyê min Selam xanim bala xwe dayê ku belê eva merfê hanê kat heft sal e pişta perdê de bejna xwe dayê nîşanê xezûrê xwe nedaye derketiye nava xaz baxçe Elî Zedbeg pêşî sekîne jê pirsike dergûşa te kanê dilê vê hermetê şewitî enê îsî guhezê bûktaniyê ji ortê hildim ez cewaba wî nedim ev vegere malê yaşê wî gêşkîne wê derdekî derxe nexweşikiya xwe re mişke Qar şîrik Selam xanimê cewaba Elî Zedbegê da. Bûk tanî ortê hilda. Ka hela min herî bûkê çi caba xezûrê xwe bide. Ez ê li ber tevekê em li serê dila birê li bûkê li kemaliyetê li asaletê li aqilayê li îsa li hesal li başê te de bilbilê ma li şewitî li naxûne ser belgê gula wî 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 wî. Demalûm zemanê ku bûkê ev kelîmanê ka gota Elî Zedbegê, Elî Zedbeg, mêrkê yaşliyê anamîş nebû, îkincî qita ji bûkê pirsî ka wê çi bêje. Selam xanimê bina şewite Diyarbekira şewitî lameyê Ez zengînê variyeta Xwedê zafir dinyayê malê min gelek heye wî Li berxê tu min ê reîsa li hesala çavê min jorê li rehma Xwedê li jêrê derwîşa li ber milê te wî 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 wî. Axayê min! Zemanê hevkerî manê ka jê pirsî kala min ê rên Selam xanimê îkincî qita cewaba xezûrê xwe çi bide? Şewite Diyarbekir şewitî wê li meydanê Leya tu binêre li bûkê li arsaletê li aqilê Senemxanê Tu hat îro dixwaz boxşera dibêjî bûkê dergûşa li ber milê te kanê. Ela kîja bûka di şûna min a yê sala ewilî wê li te bikira. Ela dewa şûyna law bala bavê li lawê te bikira dewa te raqê ji merdanê wî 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 wî. Dema me Elî Zedbeg axayê min dîsa aramîş nebû ka bûkê çi gotê û çincî qitacê pirsî ka rawê çi ji bûkê pirse. Pir zengîn im li deşa Diyarbekir serxwe re axa qe nabînim sala te me di baxçe re hatime bi salê ji te bistînim. Ela wezê bikeve dinyayê ji lawê xwe re dihebê baş qebînim wî wî wî. Divê ez ê ji lawê xwe re dihebê baş qebînim wî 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 ax wî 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 wî. Dema me Selam xanim dilê bi halê wî şewitî heyran got Derdê min ne besî min e, ez im pişta perdê de heft sal e sekîn mem kes pê nehesandiye, ev akat be ez ê ji lawê xwe re du hebê baş qebînim, ka ev çi dawe, ka la min ê rin wê çi bêje. La divê erê lo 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 bavo Diyarbekirê îlaweyê. Tu zengînî variyeta Xwedê zaf e li dinyayê malê te gelek heye wî. Li herê te mal şewitî û li salê hevdê hebî ji Seynê lawê xwe re bînî sebebiyeta vî şêrî sa Seyn begê lawê te wî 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 ax wî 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 wî. Dema nû axayê min, zemanê ku Selam xanimê ev son qita da destê Elî Zedbegê, Elî Zedbeg dilê wî bi halê wî şewitî hey li min ê, heyla li min ê kuro, dinyayê de ez bûm yek ewladek ew jî ev nexweşî pê re heye. Bira ew di ber dayê re rûnê bigirî. Selam xanimê hêsirê çavê xwe paxiş kir. Min Xwedê mêra rûreşê heft sala pişta perdê de bimînim derkevim îca bi xezûrê xwe re xeber dim. Ya Rebî cezayê min çi bû? Bira ew kincê xwe raxe ser belgê gula di wî esnayê de Huseyîn Beg ji xew rabiye tana pîcemayê şevê Mendîla wî ser milana hatiye nava xak baxçe ser çavê xwe bişû bala xwe dayê ku bavê wî jina wî her du kilam dibêjin nîhayet hate ser nexweşiya Hiseyn Begê. Hiseyn nexweş hetiye gote Elî Îzzet Begê. Ev gencê hanêka Xwedê neyna serê kevira arqadaş zehmet e wisa li vî gencê hanêka zor hatiya re bî nehate hesaba. Zivirî aliyê malê, ser çavê xwe neşûş, kincê xwe li xwe kir. Axayê min hespê xwe kişand, sazê xavîte milê xwe, li derê malê sar bû, birê ket, gote tiya xwe gotayê, ez hava çûm, heta selam xwarin di mal de be bêje bavê min ez nayêm. Malê û melmeket û tulme heram bî. Kete çiyê û here tu naçî. Axayê min ev merfê hanêka kete çiyê çû. Biraw hey here. Êvar bi ser de hat, bala xwe dayê layê wê nehat. Sekinî, rojtira paşîn dîsa nehat, gote Elî Zedbegê go lawê te çû nehat. Jinin go lawê min çûye mala dostekî min ê were. De melûm e çend ro kete ortê. Axayê min çend ro kete ortê, bala xwe dayê belê nehat eva merfê anêka tamîş nebûn. Hey ya Rebî, ez bûm darê dinyayê de ewladek, ewî serê xwe hilda kete çil çiya çû, kawê ça be. Dilê wî bi halê wî şewitî. Elî Zer Begê rabû du heb girtin. Axayê min dibê bol pere da vana ka ku hişyar bim kevime dinyayê belkî hûn salixekî ji lawê min hildik. Du heb hişyar bûn axayê min kevine dinyayê. Etrafê Meletî, Elazîgê, Sêrtê, Bilîsê, Diyarbekirê geriyan ku geriyan tu kesî salix neda Huseyîn vira derbas bê diyê kes tune. Eva zilamê anê ka gêrî zivirîn, hatin gotina Elî Zerbegî tu çi dikî me lawê te nedît? Eva bila ji halê xwe re bigirî. Selam xanimê perde ji ortê hilda, axayê min bendek da pişta xwe reşek da serê xwe. Kete nava malê Elî Zerbegî çûyîna Huseyîn ji bîr kiriye. Bira wina bixebitin eleqa xwe ji Huseyîn birîn. Em ê ji kê xeber bin? Em ê ji Huseyîn bipirsin. Huseyîn ser pişta hespên siyar e. Sazê wî milevan e. Li çolê li cem rêwiya li cem şivana îdara xwe kiriye heta derkete şehrê Bexdayê. Bala xwe dayê Bexda şehrekî giran e, daxilî nava şehr bû. Lawê zengînan e. Axayê min xercix tune, pere tune, ka li ku bisekine, li ku nan bixwe, li ku bêwire. Nîhayet hespê xwe derxiste firotanê, li Erasê firot, perê hespê mehekî dara xwe kir. Meha wî qediya axayê min kincê ser xwe derxist firot, deh rol perê kincê xwe îdare kir. Namelûm axayê min, eva zelamê anê ka xercixa wî xilas bû, Xwedê neyne serê kesî, melmeketê xerîb e. Rabû tevr bêrek hilda ez îşçî me dîye, axayê min kete meydana îşçiya, dayja dêna xwe bidê ka hela Huseynê çi bikişîne. Merivekî mînanî avê derkete pêşiyê qurban tu nabî emeliyê min ay hay, bir çû ewro heta êvarê berda xananeke avê, Axayê min germa Bexdayê lawê zengîn a bû destê wî ji qelemê aciz bû. Ketiye tenabûnê wisa dixebite nayê hesaba. Ketiye qanala avê dikole xwehê ser mirê wî avît heta êvarê, êvarê hate ciyê xwe sibê dîsa çû. Mehek îşê wî merfî dewam kir. Demelû me hey zêde kir. Meha wî qediya axayê min. Kete nava Erasê, çi îş hebe diçe eletrîka dikişîne, kanala derdixe, dîwara datîne, qelem girê dide, siwayê dike, axayê min tu îşê ku were ser Huseyn xwe nade paş. Huseyn zemanekî mêze kir, şeş salî wî li Bexdayê dixebite, got bes e qurbetî ji min re kêr nayê, çi hebe ez ê ez ê herim kalê bavê xwe, pîrediya xwe xweyî kim, axayê min eva merfê anê ka, Li mektûba xwe mêze kir, hesabê xwe nihêrî şeş sal e cakan dişmiş bû got çi hebe? Ew Selam xanima ku min dîtiye heta xeberekî ji min nere ji mal dernakeve, hemen ji beqalê kaxizek kanî û ser masê qelema xwe hilda, mektûbek bi navê hostayê xwe nivîsî. Sayîn Amûce Huseynê lawê te şeş sal e li cem min dixebite, hostakî zaf delal ji derketiye. Çi îş dikarî? Dikare bike axayê min eva merfê anê ka an de nexweşîkê girt çû emrê Xwedê selamler baş salixî digerim. Ev mektûba hanê avîte postê pûleke yabancî lê da adrêsa bavê xwe ser nivîsî avîte postê. Mektûb derkete Diyarbekirê axayê min postecî hilda derxiste qonaxa Elî Zedbegê danî ser masê Elî Zedbegê li mektûbê mêze kir belê eva mektûba hanê ka ji Bexdayê hatiye got mektûba Huseyn e. Devê mektûbê vekir bala xwe dayê têya nivîsiye Sayîn Amûcê Huseynê lawê te hostagî baş derketibû çûye emrê Xwedê arxedaş zanîn jê çû wey li min ê ez bûm darê dinyayê yek ewladek ewî çû emrê Xwedê arxedaş jina wî kurê wî qîza wî mala wî kete bîrê Kawê çava halê min ê çi be gel way way. Eva nav şîneke wisa bi ser mektûbî de kirin ku nehate hed hesaba. Wey berxê min! Li Diyarbekirê tu bi rê ketî te berê xwe da Bexdayê ay way tu nexweş ketî. Kê ava ser da te, kê destê xwe da bin serê te, kê kete bin darbesta te, gelo kê tu kefen kirî? Axayê min a huzara wan derkete asîmanê hefta, Nemelûm aciya cîgerê giran e, dayika wî tamîş nebû piştî meytuba Huseyn deh ro kete ortê, wefat kir bi acî çû emrê Xwedê. Dayika Huseyn min, axayê min ma selam Xwedê tu yardim bikî. Axayê min de malûm e eva merfêyanê ka Senem xanimê ax sar e. Reşê Huseyîn Begê girê dane, bendek da pişta xwe li dewsa Huseyîn ketiye nava malê. Mêr jî ew e, pûk jî ew e, xasî jî ew e. Rojekî gote Elî Îzzet Begê got bavo yûne tu ciyê malê xwe tu îş bêcericî ez ji te re wehda mêra be, bi sozê namûsê bavê min were bêje tu qîza min î ez ê bavê xwe red kim ez ê bêjim nexêr ez qîza te nîm ez qîza Elî Îzzet Begê me. Navê mêra dinyayê li min heram be kezikê min reş yek spî bendekî di me pişta xwe di mala te ez xebitim ji min ji te yek ji me ê serê yekî kefen ke. Elî Zerbek baskê heviya wê bifiriya, ya rebî çoş kir, ev esalet jî bûka min re heye. Hilla gotê qîza min got, Rebî Elîye padişah e heta derîkî veneke yekî nagire. Ka hela sebir bike, qîza xelqê ji merfa re nabe law ka Xwedê çi derî li me vekiriye. Dema rûme ser eva zemanê ku derbas bû, sala mirina Huseyn qediya, Alî Îzzet Beg dişmiş bû, got ji eqrebayê min, ji miletê min, ji lawê birayê min kes tune ye. Dostekî min heye li Çinarliyê navê wî Qereman Axa ye. Qereman Axa daîma kuştin hîştina min de bulmîş dibe. Got lawê wî ye ber bi zava zaf in, ez ê bişînim Qereman Axa bînim werim. Bûka xwe bin me lawekî wî. Bira lawekî were ser mala min dikeve dewsa Hiseyn hêç irma ser Selam xanimê ji mal dernexim Xwedê neyne serê kesî. Axayê min du hem meriv kêr kir şaşe pey Qereman axa ji Çinarlî anî hate mala xwe ev hedîsa ku min ji we re gotiye eynî ew hedîse teklîfî Qereman axa kir jê re got. Jê re got, Axayê min te melûm e zemanê ku Qereman axa ev kelîma hanî ka bihîst hilda gotê ku axayê min ez kurê xwe qurbana binê pê te dikim. Wexta ku tu bêjî qey ez qebûl nakim. Ve got kîngê tê li ak bişînî? Ê axayê min kesî mêr ji ne re peya nekirine. Hêç rûmasa tê keçikê bidî min ez ê bi heznîtî biherime mala xwe. Bira heftekî li malê be ez ê kurê xwe bûka te Jina xwe wesiyar kir bînî wan derê mala te peya kir, ez ê lawê xwe qurbana binê pê te kim pişta xwe bin me te herim. Elî Îzzet Beg memnûn bû axayê min neha te hesaba. Qirarê xwe danê em kîngê biherin ku royê panzdeh were Senem xanimê siyar ke biherin. Eva merfêhan zivirî li çi nardiyê te malûm e, ji devê xwe pekan milayê xwe li Diyarbekirê zewican de diye, dostê zengîna zaf çê dibin, ewî got ez ê herim, ewî got ez ê herim, bira tevdîra dawetê bibînin. Em ê ji kê xeber din, em ê ji Huseyn xeber din, Huseyn li Bexdayê. Tariya mektûba xwe mêze kir, bala xwe dayê şeş sal e. Hatiye saleke jî mektûb şandiye, got ça hebe niha Senem xanim ji mal derket. En êsî ez herim karê bavê xwe pîra diya xwe xweyî kir. Hesabê xwe dît, şiqitî meydanê, ji xwe re hespek stand kincê xwe li xwe kir. Sazê xwe avîte nava milê xwe, axayê min li Bexdayê siyar bû, berê xwe da Diyarbekir bi rê ket. Birê ke derkete dêrka çiyayê Mazî panzdê wî qediya li rê tê. Qehreman Axa jî ewro rabiye. 250 siyarê dawetê, deh siyar ji wî gundî, pênc ji wî gundî, panzdeh ji wê derê, 40 ji vir, 80 ji dere hat. 250 siyarê dawetê pev ketiye. Du be def du zirne axayê min sê heb berbû hilda, berê xwe da Diyarbekirê wê here Selam xanimê bîne were. Daverê me mêrkê mezin axil başiye duşmiş û heyran got, Eva daweta qîza mêrik ne daweta bûka mêrik e. Bajêrê Diyarbekir bajêrekî qerebalix e, layê Elî Zelbegê miriye hês reşê wî serê pîrekê wan e, ez ê 250 siyarî bixime nava Diyarbekirê, ka îca halê min ê ça be gelo? Axayê min duşmiş bû birê re ev aqil derxist hidla gote siyara gelî siyara go li binê pira dehçavî dar mêşe zaf in devê çem da peya min got dergemekî bine hespê xwe rica min ji te ew e. Leyê le nava Diyarbekirê şerê Diyarbekirê Heznîye layê Elî Zedbegê miriye reşê wî serê pîrekê Diyarbekirîyan e xeber ji xebera çê dibe daweta bi dawe ne. Te hew nihêrî îşek serê me derket ew weka nabe. Hûn. Em peya bin devgê me kî bine hespê xwe ez jina xwe em ê herim heznê tî bûkê siyar kim mîna vira li vê derê em ê li kêma xwe bin hêr heta em çûne Çinarliyê. Qereman ava rabû jina xwe hilda hespeke yêdek hilda berê xwe da mehla Diyarbekir derê mala Elî Îzzet Begê bi destê Senem Xanimê girt reş û heznî li ser pişta hespê siyar kir Boxçayê pişt ve girê da ji derê hewşê wexta ku dûr xist, Elî Beg, Elî Îzzet Beg hey wax li min ê, dême teze Huseyn miriye. Heta niha Senem Xanim di mal de bû, xema min nebû, min got Senem Xanim heye bes e. Eva giriya axayê min, ew qîza xwe bi ser hev de giriya, ehlê mehlê tu kesî bê şîn û bê girî nema ziyariya wan derkete erşa. Elî Selam xwarin siyar kir kê ketiye heyra kê. Mardîn Qadisiyê ra berzêr kir, bire binê pira derçavî, axayê min nava siyara li ber siya diyarekî darekî peya kir, hersê berbû kêlekê ketin, yê ku çavê wê kil kirin, yê ku biskê wê çêkirin. Qolê zêra avîtine pêsîrê, xemla wê lê kirin, xêlî alî yê şil avîtine ser serê Selam xanimê. Li kehêl û melengiyê siyar kirin. Bû girmîniya def û zirnê, bû qirçîniya nalê hespa hela helê siyara kê ketiye heyra kê. Selam xanim siyar kirin. Ji binê pira dehçavî derxistin ber bi çênaliyê birin çûn, xwedê neyne serê kesî. Axayê min em ê ji kê xeber din, em ê ji Hiseyn xeber din. Panzdeh roj Hiseyn e, Hiseyn li rê tê, girmîniya defê ye, def ji Diyarbekir derket çû. Hiseyn derkete serê dêka çiyayê Mazî. Bala xwedayekî dengê defênê tesel bû, hey mala min keto. Payîz e wextê dawetê melmeketê şerqê ye. Ajota girê pêşiya xwe kaz bihêrim ev dawet kalî la diçe. Bala xwedayê 250 siyarê dawetê bûkeke alî yêşîl, sê heb berû kêlekê ketine Girmînya dev zirrane ji Diyarbekirê derxistin ber bi Çinaliyê birin çûn. Husên çav pê ket got hey li min ê, heyla li min ê. Felek mala te xirab e gelo eva kîjan sedem e wê here mala kîjan Huseynî xirab ke. Zemanekî bavê min daweteke aha ji min re jî kir. Axayê min demelûm e zemanê ku daweta Senem Xanimê Huseyn kete bîra Huseyn, Huseyn got Xwedê ez ê ji van meriva pirsim ku eva bûka hanê ji ku ye, ji Diyarbekir derxistin navê ji kê re biherin. Huseyn asil min jî têra bû ser bişta hespê ka hela min herim wê ji siyara ji dawetê çi pirse. Li herê we mal şewitiye derdê dilê min gelek e kula dilê min tijî ye wezê salixekê ji we bikê em xulqiyeta temamî mexlûqê bi destê wî heye. Lewrê ji min re rast bibêjin karê wika we ji kê wî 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 wî. Axayê min Hiseyn hem digirî hem dibêje bala xwe dayê. Ji van siyara kesî cewab neda, hinek siyar anamîş bûn, hinek qe anamîş nebûn. Hiseyn îkincî qita asilmîş bû, ka hela wê çi pirse. Derkete serê çiyê. Ewana beriya qeremana xwe qagihane Huseyn, şara Alî Huseyn rimahine Huseyn, Huseyn hemen navenda Sekîne ê wê çi bike? Qeremana xwe gazî kir kuro. Lê nexin heta astê. Evana dûr sekinin Qereman Axa xwe gihandê aşiq te xêr e, qurban têriya rêwiya bibirî, te sazek daye destê xwe tu li wî tepeyî sekinî, lew baxşîş dixwazî ez bidime te. Xercixê dixwazî ez bidime te, tu nehêlî em derbas bin. Axayê min dibê, qusûrê mêze neke, min xetake giran nekiriye, min sûcek nekiriye. Ez derketime serê çiyê zemanekî bavê min daweteke aha ji min re kir kete bîra min. Ez derketime serê çiyê min daweta we mêze kir kete bîra min, min ji we pirsî min got bûka we ji ku ye? Xwedê xêrlî mibarek ke bûka we çima hûn min dikujin ya û xeta min çi ye? Piştî vî qasî ez merivekî aşiq im, ji dar, ber, kevir, kuçkaran dibêjim. Ez derketime serê çiyê dilê min şewitî min jî du xeta ji we pirsî çima hûn min dikujin? Êre se oxlim ku wexta tu aşiq bî, aşiqê heqîqî Rebê Alî ye pê dide zanîn ku çî çi ye. Gere te bizaniya bû ka meşke çi ji me dipirsî. Huseyn ra qinaet çêbû kuro dibe eva Senem xanim be. Axayê mêrase, misade ke ez ê bêjim, ew bûka ku ez dibêjim ew be. Welehî ji xwe ew e, ew nîne be jî, lo kuştina min li we helal be min bikujin. Pekî bêje kanê. Axayê min, bêje siyara bira min nekujin, kar ez ê bêjim. Ew siyarê hanêka dev zirne şemirandine temam sekinîne tevî bûkê ve seyr dikin ka ew siyarê jorê kuştin nekuştin. Huseyn di nava van siyarê han de sekinî li ser pişta hespê asilmişî têra bû kara min hêrin salxê bûkê bide ew e ew nîne. Li serê şaxa li baxa derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e nerne ber tîra li daxa wî. Li salixê bûkê ji we re bidê neseba mîrê ereba qîza Ahmed axa wî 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 wî. Dema li maxayê min zemanê ku got neseba mîrê ereba qîza Ahmed Axa Senem Xanim li wir anamîş bû ku rav kî ye navê min zane. Hey li min ê saz sozê Hiseyn e ema çi bihar dike Hiseyn ji binê axê ji Bexdayê rave were qe îmkan heye ew bira di wî halî de bigrî. Siyar tev sekîne Qereman Axa gotê got pekî te nas kir. Navê bûka me bêje, nîşanê bûka me bêje ka nîşanê bûka me çi ye. Hay hay axayê min, ê heft sala Huseyn tevê Selam Xanimê pişta perdê de maye. Nizane ka nîşanê Selam Xanimê çi ne. Axayê min dest pê kir kala mêri nîşanê wî çi ye. Ela were salixê bikê ji we re bidê neseba mîrê ereba qîza Ahmed Axa le xalekê sûretê rastê cotê xarar ber boxazê wî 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 axe wî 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 De malûm zemanê ku Eva qitahanê ka ji wan re got, Elî Zedbegê gazî kir, Selam xanimê got mala bavê min ketê, ew merifê nîşana min bizanbe welehî ew Hiseyn e. Ema texmîn nake Hiseyn ji Bexdayê ji binê erdê re ve were da, miriye. Xerema eva gazî berbiya kir gelî berbiya mêzek inkanê, ev nîşana aşiq dibêje li bûka min heye tune, gazî kirinê ay hay temam e, xalek sûretê rastê ye, du heb xal bin çena bûkê ne. Axayê min, Hirza gotê go pekî te pê derxist, bêje ka navê bûka me çi ye? Axayê min, ne bêje siyara bira min nekujin. Ez ê îja navê bûkê bêjim. Temamen qiraet ji ser re çêbû. Belê Senem Xanim e. Ema bavê wî de ye, bavê Senem Xanimê de nizane. Huseyn Asil mişî têla bû, bi dilê şewitî ka hela bêje navê Senem Xanimê bêje. Li walî çemê embara dirê rêbran ser temamê wî zevî û gedime wî. La derdê dilê min giran e kula dilê min qalib e felanî pera tawrê însanê bi ser hev da dikim kime. La wezê salixê bûkê ji we ra bidê neseba mîrê ereba. Ela qîza Ahmed Axa navê wê Senem Xanim e wî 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 ax wî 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 Axayê min Huseyn zemanê ev qitahanêka xilas kir ne malûm e Senem Xanimê ku li mala bavê min ketê lê eva Huseyn e kuro Buhtanî ji ortê hilda Axayê min xêrî ser serê xwe avêt, ji ez pê re peyayê erdê bû, mîna kareke xezala ketê etegê çiyê Huseyn Huseyn diye ew hevraz çû. Huseyn bala xwe dayê, bûkê terka disû siyarî kir ber pêtê Huseyn dibêje, Huseyn jê re mirin hate pênc pera, dinya li ber çavê wî nexuya, bira anha min bikujin. Ewî jî ji hespêra xwe avîte erdê, Senem Senem diye pêber jî Ber bi Senem Xanimê reviya. Evana li etegê çî her di sarmîş kirin, axayê min deya herduk qêrîniya wan derkete asîmanê hefta cîra bayilmîş min ketine erdê. 250 serê dawetê jêr ve hat. Qehreman Axa tevî her çend sêrava jor de hat, evana ser Huseyn Senem Xanimê sekinîn, merivekî mîna te hilda go, Go axayê min daweta te reşhet e, ser serê te ve ev çakî dawet bû, kuro merivekî xwe da hêsiyê du kileman bûka meştan, îca pêskî de jî xava çiye mala te nekeve. De melûm e Qehreman Axa mêrkî axirbaşî ye, Arkadaş gopsekinin kanê işin içerisinde iş var, misade kin ka ava kê ye, kanê em ê niha binihêrin. Destmal avê hildan, serçavê Huseyn Begê dan, serçavê Senem Xanimê dan, Huseyn beriya Senem Xanimê hate ser hişê xwe, destê xwe, sazê xwe gerand, merivekî sazê Huseyn da dest da. Huseyn asilmişî têla bû, kawê ji van siyara çi yalvarmiş be, ve çi bixwaze. Axayê min gelek ji van siyara got kuro bêbextiya axayê Diyarbekir berê de heye, dibe eva jina wî be yan nîşanliya wî be yoxsa sozdaya wî be, eva girtine dare mêr ev zelamê anê ka hinde digrî û dibêje her halde dilê wî de tiştek heye, kesî cewaba wî neda, axayê min Huseyn Begê îkincî qitî dest pê kir, asil mişî têla bû ka hela îkincî qita wê ji wan re çi bêje. Kesî dîtiye meriv hevsal e, li welatê xerîbê sala heşta ku vegere leyla xwe bide çiyê deştê mêzeke xel bi destê namûsa meriv digire ji xwe re bere wî. La quweta min a te disitê îsyanê dawetê ez bi we re ele şerê li ser namûsê daynim xwe re ceng û şer e wî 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 ax wî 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 wî. Namalum axayê min, zemanê ku ava kelîmanê ka son qita cewaba wan da, axayê min Qereman axa peya bû li ber Hiseyn, hirve gotê, Oxlim tu kî yî? Got ez lawê Elî Îzzet Begê Hiseyn im. Oxlim de tu mirî bûyî, mektûba mirina te hatibû, saleke eva jina te ye, bavê te daye mêr. Ê got qurban, Xwedê ecel neanîbû ez gêrî hatim. Wey oxlim tu ser çavê min re hatî, ha lawê min ha lawê Elî Îzzet Begê, qe ferqa me tune ye. Elhemdila çok şikir ku tu hatî, ev derdê hanêka jî me nedî law wele, bavê te jina te dabû lawê min, min ê lawê xwe li dewsa te bibira, daniye mala te. Tu ser çavê apê xwe re hatî, deja tu siyar ve xwe bigihîne bavê xwe, bavê tenha bi ecî. Ez ê Senem xanimê siyar kim law sozê namûsê bînim li mala te peya kim. Demel û maxayê min sozê berê tev soz bûne Huseyn Begê zemanê ku pê hesiya berê Qereman Axa soz dayê ku wê Senem Xanimê gêrî bîne. Ewa kal hespê xwe siyar bû, xatirê xwe ji dawetiya xwest, destê apê xwe tewaf kir, axayê min siyar bû ser pişta hespê ket, sazê xwe hilda, Demel û min berê xwe da. Diyarbekir pêşiya siyara dawetê dajo ka hera min herî wê kula here. Axayê min Hisên hebekî siyara ji dawetê dûr ket, merivekî derdê wî hebe, zaf zaf nîv saetê ji bîr diket, sa çiqa bikeve toplêmê giran nayê ji bîr kirin, nîhayet kete bîrê, dîsa heyran ez ê herime malê. Ew perde, ew yataq, ew tas, ew hemam, ew senem, ez Hiseyn, ka gelo ay way, halê me yê ça be? Heft salê din şûnda dîsa pişta perdê de ev destê Senem xanimê bigirim ji mal derxim, ka xelqê çi bêje me ay way gelo, ez ê çi bêjim? Kete bîra Hiseyn, dilê wî bi halê wî şewitî, li ser milê rastê çepê vegeriya, li etegê ciyê mêze kir, bala xwe dayê. Çiyayê Dêrka Mazî bilind e, axayê min kanîk li etegê çî hêşîn dike, enwayê turlî çîçek tê de heye, bilbil dixûnin, milmilik difirin kesk sor, ava kaniyê dikişe, belgê dara diheje, dilê Huseyn bi halê Huseyn şewitî, heywax Rebê alî ye. Tev min re jî ehsanek bikira dinyayê de, Ez jî cara îcar pêya Samî şûma çi dibû gelo? Tu dikarî serê vî çiyayî evî ehsanê vî kaniyê re bikî ewqas bedew çêkî qey ehsana te min re tune bû ez ne evdê te me. Te ji min re jî ehsanayê bikira hêç olmasa ez jî bi Selam xanimê şa bûma wê ça biya. Ey ya Rebî kete bîrê belê. Axayê min kete bîra vî zêra mêhanê ka belê gotina mezina felê kitêban in ji berê de Rebê Alîye merivekî derkeve serê çiyakî bilind îdxatê sax ji Rebê Alîye niyaz bike dua çî be Rebê Alîye niyaza wî qebûl dike. Eder ke me serê vî çiyayî qarişî vî kaniyê bisekinim, ji Rebê Alîye niyaz bikim, dua kar bim belkî Rebê Alîye niyaza dilê min qebûl dike, yan bira min ji hespê de bixe min lazimî vê dinya xwe nîne, yan jî zemanê ku min ji hespê de naxe bira dermanekî ji derdê min re bişîne, ez vegerim. Cara îcar mîna xelqê bi Senem Xanimê şa bim, têr bi Senem Xanimê re pişta perdeya rûnêm, ewladekî li min ê Senem Xanimê bibînim, lo ça tê bira were. Ev gencê hanê ka, axayê min berê hespê xwe zivirand, derkete serê çiyayê Dêrka Mazî, li qarişî kaniyê sekinî, Kumê xwe bilind kir, pêsîra xwe vekir, sazê xwe ziviranda ser pêsîrê xwe, asilmişî têra bû ser pişta hespê, kala min herê wê ji Rebbê Alîye çi niyaz bike ve çi bixwaze. Divê erê ewî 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 Xweda ji te re dibêjim tu Rehmanî Tu seravê li ser qelbanî li dinyayê min çi kiriye tu dizanî Bibihîstiye ji mela ji kitêbayê te gir avê xwe şengasê diranî Te yû pêxemer Ji kurma xelas kir Yûsif pêxemer ji binê malê derxistiye Yûsif pêxemer di bîrê de jê re saediya dîkar danî wî. Li were Xweda we niyaza min şev e li jar şeş roja da te xulqiye da temamî mexlûqê kiriye şeva bazarê temelê dinyayê te bi destê xwe daniye. Li ezê sibê herim malê bêjim bava ez hatim xerema nava hava ji parastinam xanimanî. Li tirsa min ji wê tirsê ye her salê din şûna ez bi destê senemê bigirim ji malê derxim. Li xelqê bêje ew navê Elî Zerdbegê bi destê li namûsa xwe gitiye ji mal deranî wî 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 ax wî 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 wî. Dema lû axayê min zemanê ku ava birincî qirta hanê got dêna xwe dayê hespê wî guhekî xwe daniyek bilind kiriye ava kaniyê nekişiya belgê dera nehejiya bilbila nexand milmilîk nefiriyan tev li serê çiya evî gencê hanê ka seyr dikin dînamîş dikin xwezil evî gencê han bi wî dengê bilind bi vî sazê hanê îcar jî bigota Me têr dengê wî dînamîş kira. Hiseyn îkîncî way way çi bixwaze? Axayê min Hiseyn asilmişî têla bîye, hêsirê xûnê şava tên, digirî av û zar dike, îkîncî daweta Selam xanimê ji para tê, ê Hiseyn bi nexaşiya xwe beled e, Xwedê neyne serê kesî, axayê min derdekî zehmet e, meriv li serê ciyê bisekine namûsa xwe nava xelqê de bibîne, ka çiqas zor e? Çiqas zehmet e. Namûs meselesi ye. Kolay nîne axayê min. Huseyn Asil Mişî têla bû, ka ela min erin wê ji Rebê Alî ez çi bixwazim. Li derdê dilê min giran e li dinyayê birayê kes evîne wî. Kesî dîtiye meriv her sala li welatê xerîbê bimîne li sala 80 vegire xwe bide çiyê deştê mêzekeyê xel bi destê namûsa meriv bigire namûsa xwe nava di sibê îsyarê xelqê de bibîne wî. Li reviya li serê vî çiyayê min lazimî genciya xwerîna leja min ya spêra bixe qismetê min dinyayê rake li baznê siyê min bişkêne bira cinyazê min devî rê be qereman axa cinyazê min bibîne. Li bêje bûkê Huseyna wa li vir miriye bira tekrar bûka xwe kêrî bizverîne. Li niyaza nuştewa li serê vî çiyayê ya qismetê min dinyayê rake ya hezretê li kalê xizê li hewa bibişîne wî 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 ax wî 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 wî. Axayê min, de malûm e, eva merfêhanê ka zemanê ku serê çiyê bi vî hesabî gazî Rebê Alîye dike, digirî hêstirê xûnê şava da tên dengê defa daweta Selam xanimê dîsa kete guhê wî, hey wax li min heyla li minê ka halê minê çav e. De malûm e, eva merfêhanê ka di vî halê han da Dêna Xwedayê di wî esnayî de merivekî serê hespê girt Esselamû aleykum ya Huseynê min. Huseyn hêsirê xûnê çavê xwe paqiş kir. Bû şîhîniya hespê re wisa heft qirçê paşîn. Balçiqekî sazê nava çavê hespê de lê da Mîrat ez derdê xwe bigim serê vî çiyayî ka te ji min xêr e. Hêsirê xwe paqij kir bala xwe dayê kalekî orte borî rûdana spî çavê belek sîmayê qerqaş li ber sekinî Eselamu aleykum ya Huseyn Aleykum esselam Extiyar baba serê vî çiyayî ça zanî ez Huseyn im. Hille gotê go oxlim ji me re şevê tarî deriyê daxistî. Axayê min riya dûr mewzûbahîs nîne. Ez qasidê Rebê Aliyayê Sivik im. Zemanê ku emir bike li ku hevem hewara evda diçin ez hewara te hatime devê xwe veke Hiseyn devê xwe vekir karê tu gire devê Hiseyn destê xwe li nava milê wî de got Rebil Alemin yardimçiyê te be. Devarim axayê min zemanê ku wisa gotê Hiseyn destê xwe kire cêba xwe kalê pê keniya gotê çav dî got çend navçe pere bidime te. Kalê got çiyayê qarşî xwe mêze ke Hiseyn nihêrî dina xwedê se tune. Destê xwe kire perdeyê sat se nedît. Hey wax li min ê kuro li eva Hezretî Xizir bû. Ne min destê wî tewaf kir, ne min rica axireta xwe jê kir. Ne min derdek, dermanek ji derdê xwe re jê xwest. Hiseyn kete etrafê kaniyê. Ew ê bigere ka kayil ku bîne li ber çava endabû çû, Hezretî Xizir çû. Huseyn bala xwe dayê ava kaniyê dikişe, bilbila xwend mirmirîk firyan, bergê dara hejiya, ew î çaxê Huseyn hiseke mêraniyê di wicûda xwe de sah kir. Sah kir axayê min, te malûm e, eva merfê hanê ka. Xwedê neyna serê kesî bala xwe dayê dengê defêrê teselim û got welahî Selam xanim hat en îsî ez xwe pêberjê li çiyê da berdim. Kevir ve zinar ve kuçik ve belkî pê da dikevim ez tême kuştin hêç olmasa evî derdê han car kevin nebînim. Ne malûm axayê min zemanê ku Dezgîna hespê top kir, qirba şehata hespê ber bi Baxlar Mehlesiyê çêla ajot pêber jêr bû, çiya kevir kuçkana hat derkete Baxlar Mehlesiyê dibê ew berxa Xwedê xweyî ke gur nikare bixwe tiştev Hiseyn nehat, Hiseyn derkete Baxlar Mehlesiyê warî Sûrê bala xwe dayê ava ke zirav dikişe axayê min keşkeke serdapê reşkirî du heb guliyê û aliya tejêkirî nava milê wê Sûretê wê ji vir qelişîne heya vira, çavê wê xûnê de werimîne pirî giriyaye, cêrekî avê destan a va hata ser avê, arxadaş digirî û dibêje tê. Hiseyn dibê hey mala min ketê, ku li mala min keto dêmekî dinyayê de min got ji min derdîtir tu kes tune, dême derdê xelqê hindeyî zaf e. Eva keçika ji min derdlîtir e welayî. Axayê min Hiseyn got Xwedê îstersen an aka selam xwarin were peya be. Hetanî ez ji vê keskê nepirsim derdê te çi ye, ez tu wexta naçim. Hiseyn warê avê sekinî, keçik hela hê ber bi avê tê. Hiseyn asilmişî têla bû, ka hela min êrin wê ji keskê çi pirs ke. Li bejna te bilina çavê te beleke dêmê te gulê xulqê te şirîne sêha gulê te zêkirê xwe li cixêrî kulê ra li min ê bizaniya kanê ew şiroşe li bejna te wî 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 wî. Ax Nemalûm zemanê Huseyîn ku eva qita hanê ji keçikê pirsî, nevî keçik jî xwişka wî ya Fatma ye. Ewro ku Senem Xanim siyar kirine, ew bavê xwe têr şer heta giriyane, dêna xwe dayê bavê pê re tamişî girî nabe. Rabîa ji bavê xwe dûr ketiye, cêr hildaye hatiye ser avê ku tek be hê bigirî, hatiye rastî Huseyn hatiye. Ne Fatma zana û Huseyn e, ne Huseyn zana û Fatma ye. Hêrsa Fatmayê hat heyran got, Mala bavê min e belabûyî, birayê min î mirî jina birê min e ji xelqê re çûyî, tu li min vî aşiqê beredayî binêre. Li warê avê sekîne ji min dipirse, bejna te bilind e, çavê te belek e. Teres, devê xwe top ke. Wexta ku tu aşiq î tam heqîr e. Derdê min ji min pirs ke, çê ji te re bejna min bilind e, çavê min belek e. Ez cewaba te bidim, derdê xwe bêjim. Huseyn dişmiş bû heqeten kuro. Wellahî, gotina vê keçikê ye ka min çi gotiye. Ez bêjime qîza xelqê vê nava rê û ser avê bejna te bilind e, çavê te belek e. Serê min bi xwe serê min aşiqiya min a. Min sazek kavîtiye milê xwe ez aşiq im diye. Hilda gotê bacê got min xirab kiriye, qusurê neyere got düzeltmeye çalışırım. Hemen demerivê berê tev aşiq bûne, Fatma xanimê qarşîlix cav aşiq da, Ka la mero wê çi bêje? Li Diyarbekirê îlan beye ferman şewitî û şêşte re bejna bi bilinde çavê min beleke dêmê min gulê xulqê min şirîne. Li herê ferman şewitî û leca Tu dibêjî sêha gulî te jê kirî ew şireşe li bejna te ye. Le were devê min bipirse dilao le tê aşiqekî were ta soalê bixwe siktir derbas fe li riya xwe ye wî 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 axe wî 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 wî. Axayê min, evet Hüseyin Bey anamiş û temam heqîl e, sozê keskê ye. Ça li ber qîza xelqê sekînî me jê re dibêjin bejna te bilind e, çavê te belek e. Bacî got düzeltmiş dikir. Tu cava min bide hay hay got düzeltmiş ke sozê xwe cava te bidim. Ka la min êrin Hüseyin asil mişî têla bû. Wê ji Fatma xanimê çi pirs ke? Li herê te mal şewitî bejna te bilinde çavê te beleke dêmê te gulî li were dilê dirsê hangulî te jê kilî xwezila wî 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 axe wî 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 wî. Arkadaş heqîqî banda me dixwazin li Sîrodê çelik hatiye tijîkirin tam heqîqî 90 metre banda me me daye stodyo şerîkê piyasê de bandê sexte hene nestînin evî banda hanêka ancax hûn dikarin stodyo çelîk Zeyran Caddesî ji Erdîşê bistînin. Bira bişewite diyar me kira şewitî li ser serê pezê tijara toz û dûman mij xalî wî. La were xwe bide xêrî Xwedê ra tu ji walî wa bê derbasî wa îva tavalî la min ê ji te bipirsiya tu ji min ra bigota le kanê ew çi hesret e tu pê dinalî wî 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 ax wî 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 wî. Axayê min demalûm e Fatma xanimê hemen qarşîlix ango aşiq wisa sazê xwe sozê xwe tîzatmîş ke ez ji te re cewab bidim ka derdê min çi ye derdê min ev e sêr ke ka çi hatiye serê min. Diyarbekir ji dilê min re tevdar bûye wî. La derdê dilê min giran e kura dilê min tijî ye temal şewitî tu hatî seravê dibêjî xwîçê derdê dilê te çi ye. La derdê dilê me we ez bûm darê dilê la tek birakiyê me bû li wele hezara ewilî me tu we hostayê birayê me hatiye. Le ji xamê binê berê nivîsîne ku birayê te miriye mala te şewitiye heyfa min mirina birayê min nebû mirê demrê Xwedê ye. La heyfa min tê wê heyfê xelqê îro bi destê namûsa birayê min girtiye li xwe re biriye. Li mala bavê min qonaxa Mîran Hakim piştî Senemxanê maye bê xwe ye û ji bavê xwe wemê îro li ber dîwarê kê bisekinin xelqê bêje eva begê Diyarbekir bi tevê qîza xwe wa mare ber dîwara bê xwe ye wî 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 axe wî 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 wî. Huseyîn got, Hey li min ê bacî çavê birayê te birije, dêmekî eva Fatma xanim e, kuro ez nas nakim Fatmayê. Eva ser min e tu habûyî, piştî min hatiye serê te Fatma xanim. Hey çavê birayê te birije, tu yî ketî vî halî. Gav Xwedê ez xwe Fatmayê nemme naskirin, Fatmayê biace. Huseyîn asilmişî têla bû kana min ê rin, wê cewaba Fatma xanimê çi bide, ez Huseyînim diye wê çi bêje. Li serê deferanî cewê kaniya ji çêla dizxirne tevî çemê Leyla di serê xwe bilinge nava çavê min mêzeke di seynê birayê te me wî. Li herê te mal şewitî Leyla tu bi rê re li dengê devê wezinê li me te ser bû ez bi rê de rastî qerebana hatime. Li hava ji para tîne ew seneme wî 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 axe wî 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 wî. Axayê min demalûm e Fatma xanimê bihar nekir ê qe jê re qinaat çêdibe qarşî li cewaba aşiq da miriyê heft sal e miriye li binê axê. Xamê beriyê salix jê tune meytûb hatiye Huseyn miriye Fatma xanim qe bar dike kala min li qarşî li cewaba aşiq wê çi bide. Li vê erê lo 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 bira ez ê dikevim şewitiya Diyarbekir tu cîrî ney. Li derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e li dinyayê bira kes nebîne. Li derdê mirina Huseynê birayê min e min emrê Xwedê ye bira Xwedê bi ser kevra da neyne halê min gelek e. Li bûkeke mîna Seremxanê ketiye destê Qereman Axa gêrî naz verîne. Li herê te mal şewitiya mala bavê min qonaxa mîran hakima ser serê min bela û kes têra turîne wî. Leja di mala barê min de kes nema serê sibê zû rabe le dimê pêka li mêr barê min bize qehwa sibê le ji barê min re bikerîne wî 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 axe wî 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 wî. Ev axayê min Rebî Alî ev ser kevre de neyne demalûm e zemanê ku dibêje Fatma xanim qe bihar dike ka bila min hêrin Huseyn Wê cewaba xweyîka xwe çi bide? Huseyn nas kiriye Fatmayê, Fatmayê Huseyn hêla hê nas nekiriye, ka wê çi bêje? Huseyn esil mişî têra bûye, ka çi dibêje gelo jê re? Bilbila hem dixwînî pêra hem dikalî hem digirî hem dibêjî wî. Li dewsa êsra sibêra xwe dirêjî li serê xwe bilinke nava çavê min mêzeke ez Huseynê birayê te me li dixwame binê berê vegeriya me li bala dişewitî ez salimê ez hej te re bêjim tê ji min re qet çi bêjî wî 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 axe wî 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 wî. Axayê min demalûm e zemanê ku ew Kerîma hanê gote Fatma xanimê ka hela min ê re Fatma xanimê bar nekir qarşî de goyê cewaba Huseyn çi bide. Lazimê erê lo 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 bira dergiran e çare nabe li kula min tevê tu kula nabe. La derdê dilê min gelek e fenanî gurde giyayê kode la tegê qiliçdarê me havînê agir bigirê balê rabe wî. Temal şewitiya yeke mînanî Seremxanê îro ev çiye ji xelqê re wê peya be. La tu were miqan min bîşneke piştî senemê bila kevir kuçikê xwe lê li serê min bela be. Di ew miriyê ku sala wextê li xamê min ê berî bi min e. Tezeyî sal salix jê çênabe wî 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 axe wî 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 wî. Axayê min zemanê ku dibê Salix jê çênabe mala bavê min ê piştî Selam xanimê ser serê min bela be. Hiseyn digirî, Fatma xanim digirî her du hêsirê xûnê dirêjin. Ê Hiseyn nas dike Fatma ye, ema Fatma Hiseyn nas nake. Ka wê bi çi karî andirmîşke, gelo çawa qandirmîşke? Nîhayet Hiseyn dîsa dest pê kir, kara min ê rên wê ji Fatma xanimê re çi bêje, dike nake bi soz pê nikare. Bacê bira bi şewte Diyarbekira şewtê tevdar bîye wî. La were temal şewtê ser serê fezê tucara binêre tevmîna bi xweliye kevirê sura Diyarbekir kavirê bi zazî daniye. Cewrekê sûrê reşe yek spîya herê tema şewitî serê xwe bilind ke nava çavê me mêzekey. Li were wexta ku ez çûme welatê xerîbê dayika min ji te re qe nego zeman heye sey vegere nîşana birayê te çi ye wî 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 ax wî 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 wî. Fatma xanimê got Siyaro Aşiq bila tu bidî xatirê cemala Rabil Alemîn, carekî nîşanê vê avê daye heta dinya sax avaye dikişe rast nehatiye, te ez bi ecandim ma xirab. Birayê min î mirî jina birê min e ji xelqê re çûyî mala bavê min e belabûyî, derdê min ne besî min e te hatî li ser vê avê te pêşî li min girtiye, ka hela were tu kê yî te ez bi ecandim. Bacî dibê wellahî dibe Huseynê birayê te min. Êlese dibê zemanê ku dayika min hebû, Salix da digot zeman heye ku Huseyn vegere, lew indabûyî derdikevin Xwedê mezin e, nîşaneke qasî perekî li ser milê Huseyn rastê ye, ka hela milê xwe tazî ke ez bibînim nîşana te heye tune ye. Namelûm e, axayê min Huseyn milê xwe tazî kir, ew nîşana ku diya Fatma xanimê gotiye li ser milê Huseyn, Fatmayê ew nîşan dît, wey bira, zarîn jê çû li avê rast bû, cêrê destê xwe avît, axayê min li warî avê xwe avîte pêsîra hespê Huseyn. Qîrîn ya heta derkete asîmanê hefta, bira kevir kuçik nebîne bira û derdê vana. Ne melûm e, axayê min zemanê ku herda hevdu sermîş kir, qîrînya wan derkete asîmana. Têr bi ser hevda giriyan, di wî esnayî de axayê min Huseyn tu gire çavê nelatî ya Rabbî, estexfîrellah, estexfara xwe anî, hilla gote Fatma xanimê, Fatma xanim, bes e bigirî bacî te ez bi ecandim, deja bêje ka kê heye ji me, gelo kê tune ye. Ey bira mala te şewitî û sala ku tu çûyî ew ê salê halê me zaf perîşan bû, pezê me yê ku şivana bir, yê ku gura xar, malê me rêjbera bir, em feqîr bûne ketine halekî tenêk. Demalû me hewt salê te qediya meytûba te hat, ez mirime diye, diya min bi acî dayamişî cîgerê nebû, diya min miriye û çûye. Selam xanim jî Qereman axa bavê min hat daye ew jî bir ji lawê xwe re. Niha ez bavê xwe tenê mal da mane wellahî halê me ev e. Ê bacî Xwedê mezin e, Xwedê padşah e. Me herin kalê Xwedê çi gotiye Selam xanim hava tê ema diya me çûye ji destê me, mirin emrê Xwedê ye çok şikir. Her lav destê hevdu got axayê min. Berê xwe dane derê hewşê got bavê me çi dike, bavê me jî serem xwarim siyar kirine. Çokmîş bîya posta gavîtiye derê malê ser balxonê ser rûniştiye germa Diyarbekirê dibê heta ez nemirim piştî Huseyên Selam xanimê ji wî erdê ranabim. Her lav destê hevdu got berê xwe da hewşê çûne hewliya Elî Zed Begê bala xwe daye heqeten gotina Fatmayê temam e. Bavê wî hema extiyar e, çakî extiyar bîye. Ji der kula wisa bîye, arxa de çokmîş bîye. Ji post spîtir e li ber bavê xwe sekinî got ez ê qitayek ji bavê xwe re bêjim, belkî bavê min sazê min sozê min nas dike. Kala min ê Huseyn li qarişî bavê xwe sekinî, sazê xwe zivirande ser pêsîra xwe ka wê ji bavê xwe re çi bêje. Li Rebê Alî gila nefsê tengasê deranî Eyûb pêxember ji kulma xilas kir Yûsuf pêxember ji binê bîrê derxistiye Li Yaqûb kete bin milê Yuhetanî şerê mistê peyanî Ez heme Seydê lawê te me ji xanê binê berê vegeriya me Qereman axayê li apê me ji para Selam xanimanî wî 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 wî. Elî Zerbek, Axayê min hemen qarşî dix cewaba wî neda serê xwe kiriye ber xak û oxlim derbas be gêt îşê te min tune ye. Yaşê min gêşkîn ez hevalê bavê te nînim, bisîne baxişa xwe derbas be. Tiranê xwe, tinazê xwe bi min neke. Huseyîn bala xwe dayê bavê wî înamîş nabe îkincî qita dest pê kir, asilmişî têla bîye kare wî ji bavê xwe re çi bêje. Leja di bîra te nayê wexta ku tew selemê dixwast baxçeda derê mijara digotin La wezê sibê bixim şaya nava begderê Diyarbekir wezê bêjim la xelqê bûkê xwe malê xwe re bi pera difirotin wî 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 Qereman axa bûkê tîne Huseyîn Elî Îzzet Begê re dibêje Hêrsa Elî Îzzet Begê ya mezin hat, weh kuro gencek ber min sekine bê te bûka xwe firotiye. Xwedê ser kesî de neyne. Hêrsa wî hat de aşiq bûye. Qaşî lo cewaba Huseyîn Begê da ka wê çi bêje. Ferman şewityo kula dilê min giran e belkî îla Diyarbekir serê min bela be le mala min xirab ye wê ku xirab e Ferman şewityo Le tu were min qan dimîş neke ew min yê ku sala wextê li xamê min ê berê bi min re îsa ranabe le te nevîsiye ji aşiqa tê qenegeriyayî le qîza xelqê di mala mervala bê mêr tamîş nabe wî wî wî. Huseyîn îkincî qita ji bavê xwe re başlamîş kir, got kara wê çi bêje. Bira bişewite Diyarbekira şewitî tu cîrî Le belkî Xwedê wilayetê bi serê te re bitevîne, di bîra te nayê, her salê ewilî dixwaz baxçe dayê. Leja te digote Senem xanimê, Senem xanim ber te sekinî ye. Lego Huseynê layê te mêrdî de wî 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 wî. Axayê min, de malûm e, qeremana xwe qet eyan înanmiş nabe, Huseyn bela xwe dayê ne bi saz ne bi soz bavê xwe nikare. Gote Fatma xanimê got Fatma, deja bêje bavê min, kanê bavê min, belkî înanmiş dibe bê min nîşana ku dayika min gotiye min ser milê Huseyn diye ka Fatma xanimê cewaba bavê xwe bide bê eva Huseyn e ka çi dibêje. La divê herê lo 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 bavo Diyarbekira şewitî ne tujîye teman şewitî bes e bigirî hêsirê xwînê nerê ji ser rûdana spîye eva Huseynê birayê min e ji welatê xerîbê hatiye. Ew nîşana ku diya min gotiye min ê li ser milê wî diye eva Huseynê lawê te ji welatê xerîbê hatiye wî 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 wî. Elî Zelbegê hemen karşîlik cewaba hed lawê xwe dide kala min ê rên hed berxê xwe re wê çi bêje. Derdê Elî Zelbegê sadece çûyîna bûkê ye ne hatina Huseyn e. Lê herê lê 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 Fatma xanimê ez ê dikevim şewitiya Diyarbekir li serê Mêrg Ehmedê li serê Arasê û Sûkê ye. Li îsal her sal ev baxçê min de nayê dengê bilbilê tê sewda qijikê xwendina vê pepûkê ye. Li hevhevê Mîranî Huseyn Begê mirî li xamê binê berî ye. Ez ê li xwe bi qurbana pêbûkê wî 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 axe wî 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 wî. Demelû maxayê min zemanê kûsa dibêje. Derdê Elî Îzzet Begê sadece çûyîna Senem Xanimê hatina Huseynî ne bala xwe dayê bû qirçîniya navê Hespad Mardî Qadisî re dawet kete hundirê Sûrê îkincî cewab dana Elî Îzzet Begê tu çi dikî axayê min divê kurê te hatiye bûka te gêrî zivirandin. Elî Îzzet Begê çavê xwe vekir Huseynî herî bala xwe dayê eva Huseyn e bû qirîniya wî. Kete milê wî xava çû. Elî zerdek hildana ser yataxa wî. Dawet nava Diyarbekirê peya bû. Elî zerdek hate ser hişê xwe bala xwe dayê bûka wî kurê wî. Axayê min qîza wî tevê birayê wî Qereman Axa kilekê rûniştine. Gote Qereman Axa got rabe Fatma Xanimê siyar ke. Tu Fatma Xanimê hilde bi herek dewsa Senem Xanimê got ez ê sibê herim qet îmkan tine tê îşev siyar bî. Niha çavê mala te rê ye. Dawetê ji me re were. Tu Fatma Xanimê li dewsa Senemê hilde here êlika mezin te me re kiriye. Ewî êvarê rabû li defa hawarê da lawa Diyarbekir 250 siyar top kir, axayê min Fatma Xanim hilda ber bi Çinalê ewî ji kurê xwe re bir çû. Îkincî daweta Senem Xanimê Husên kirin. Zeman derbas bû Qereman Axa pê hesiya. Senem Xanim bi hemleya axayê min Rebê Aliya Soniya emrê melmana wexta ku daw dide. Neh mehê Senem Xanimê qediya Senem Xanim welidî jê re lawek bû. Lawê ji Hiseyn Senem Xanimê Elî Zerbek wisa wisa hez dike wisa şa dibe baskî û hevayê bifire. Rebê Elî ji bona xatirê wî eveliya wî 110 sal emir dayê. Pênc heb law ji Hiseyn Senem Xanimê bûn. Axayê min dibê daweta lawê Senem Xanimê mezin bi destê xwe kir anî hat bûka xwe peya kir. Çar heb torinê wî nezewicî mane paşê çû emrê Xwedê. Hên ha jî dibê li etrafê Antalya sulala Elî Zedbegê hên ha jî dewam dike. Ew çû mirazê xwe xêr şayî şabûn hûn jî mirazê xwe teyîba xwe xêr şayî dînamîş bikin. Temaşevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê kaniya dengbêja.